Mirina axa li gundekî axayekî bi nav û deng heye. Wî ew nav û dengê xwe jî bi darê xwe yê zorî girtiye. Gundiyan ew qas değişîne, ew qas xirabiyan bi wan dike ku hemî gundî ji siya wî xutifîne. Pirî dêw bûkên wî gundî zarokên xwe bi tirsa navê axê ditirsînin, dihewînin, dikine xew û ji dergûşên xwe re dibêjin dengê xwe bibire, axa ê were ha. Wek her aferîdekî Xwedê, rojekî ev axayê bi nav û deng jî dikeve nava nivînan û li bendî mirinê ye. Hemî jin, mêr û zarokên gund ji kuçê heta ber deriyê hewşa axê û ji ber deriyê hewşê heta ber serê axayê nexweş li paş hev ketine rêzê. Herçendî mirina axê bi gundiyan xweş jî bihata, ji tirs û xofa ew qas salan diviya bû ew bihatana sikrata axayê xwe. Oloma ew jî aniha li vir di rêzê de ne. Di sikratê de hinek gundî bi ramanin, hinek bigirîne û hinek jî bi çavên şilekîne. Lê pir baş dixuya ku şilekiya çavên wiha ji kêfxweşiya dilên tirsek e. Lewra dulop ji wan çavan nayêne xwarê. Tenê dora bijangên re şil dibin û hew. Ji xwe ji wan gundiyên çavşilek pirî wan çavê xwe mist didin heta ku dora wan şil dikin. Gundî li bendî wesiyetnama axayê xwe ne. Dibên ku axa ji wan re bibêje heqê xwe li min helal bikin gundiyên hêja. Lewra min hin pir êşandin. Lê na, axa wesiyeta xwe ya li ber mirinê jî wek fermanekî di ser gundiyên de dirijîne û dibe ku ez mirim divê win xeleka bên bavê ji nûstiyê min û cendekê min bibin bi dara nava gund de daliqînin. Gundiyên ku van gotinan ji devê axayê xwe dibihîsin, di cî de mit û mat dimînin û bi awakî bêreng li hev dinêrin. Lêv li hecî û sofiyan dilerizin û bifî dora xwe dikin. Kes newêre tiştekî jî bibêje, lê rîsipiyek xwe li ber serê axayê xwe pan dike û dibêje: Axayê me, ma tew tiştekî wiha dibe? Em ê çawa çendekê te û pîrozwer li rasta gund bi darekî ve daliqînin? Axayê gund di nava nivînên mirinê de jî axatiya xwe didomîne, gefekî lê dixwe û dibe: Ez hîn nemirime, ku ez mirim jî divê hinbiya min bikin. Ez çi ji we re dibêjim? Hin wî bikin û hew. Tev rîsipî hemî gundiyên li dora nivînan axê de bêdengiya xwe de dimînin. Gelek nabihire, axa çavên xwe dide hev û xwe di nava nivînan de ker dike. Axa dimire, hemî gundî ji derve de xemgîn û ji hundir de kêfxweşin. Lê kêfxweşiyek veşartî ye. Lewra hin jî bi çavên xwe bawer nakin ku axa miriye û carekî din jî ranabe. Ne tiştekî rehet e. Kî dizane dibe ku ew tirs û xofa ku axa xistiye dilê wan, hîn heta demekî dûr û dirêj ji xwe li wan bide xuya kirin. Loma gundî li ser daliqandina cendekê axê bi hev dikevin û dibêjin: Ma em çawa diwêrin bi gura axê nekin? Bi Xwedê ez tew tê nagihîjim ku axê çima ev wesiyetname xwe li me kir. Ez bawerim ku axa hîn û têgihîşt ku wî çi qas em ê êşandine. Loma ew dixwaze bi dest û devê xwe biarihîne. Erê walla, ez dibêm axayê rihmetî êdî xerifî bû loma. Lawa de zêde devsistiya meke. Ez bi gorî hinwerin em bi gura axê bikin û wesiyeta wî bicîbînin. Ma hin çima serê xwe di ber de değişînin? Axa dizane kane ku wê ev tişta ji me xwest. Her wiha gundî li hev dikin û wesiyetnameya axayê bicîbînin. Wisa jî dikin cendekê axayê xwe dibin, di nava gund de li bin darekî datînin. Hilboxa benekî davê ji nûstiyê cendekê axê û ber bi jor dikişîn. Cendekê axê bi dara nava gund ve li ba dibe. Bi qasî çend saetan wext dibihire, gundî her li dora darê rûniştîne û li cendekê axayê xwe temaşe dikin. Lê ji nişka ve de du cendirme bi gundiyan ve xuya dikin. Cendirme bala xwe didine gundiyan ku çi bibînin? Merivek bi darê ve daliqandine û bi xwe jî li dorê temaşe dikin. Cendirme zû zika xwe digihînin wir, cendek ji darê dadixin,
ji bilî jin û zarokan hemî gundiyan didine ber xwe dibin ba mezinên xwe. Li wir li gundiyan dixin. Her çi qas gundî li ber cendirme û mezinên wan digerin xwe davêjin bextê wan û ji wan re dibêjin. Ev wesiyetname axayê me bû. Lê ne cendirme û ne jî mezinên wan guhdariya gotinên gundiyan dikin. Tepîn û repîna cendirmen bi ser gundiyan vedikin. Rihên hecî û sofiyan têne kişandin û şewitandin. Dev û pozê xortan xwîn dibin. Hewar û qeyrînekî dilşewat her zîz û bilind dibe. A di wê gavê de dengekî dilşewatir ji nava gundiyan bilind dibe û dibe hewar ji te Xwedêyo, ev çi kevir û küçük bûn te li me barand. Ev mir jî em jê pak nebûn bavo. Ev çi bû, çi teba bû?